Raporteka 2018 a Rêkxirawa Tendirustiya Cîhanî da diyar kirin, şêrpenca memkî êk ji nexweşiyên berbelav e di nav afretan de. Her sal nêzîkî 2.1 milyon kesên nî tûşî vê nexweşiyê dibin. Şêrpence ji beşên cuda pêk têt. Em pêkolî dikin û armanca me ew e ku me zanyariyên baş li ser van perçan hebin. Ji ber ku heke em dirustî bizanîn ka ew girêk çawa şîn bûye, dê karîn çareseriyeka baştir û ya taybet bo bikin. Wê û hevalên wê kirdarek bi kar tîna digotê lêkolîna hîr bo her xanekê. Ji bo pişkinîna 26 milyon xanên tûşbûyî ji 184 nexweşan. Ewa em dilê dumahê bi dest înîn zanîna jimare û çawaniya rêzbendiya protîna ye di her şanekê de. Em wan şana digel wan 26 milyon şana hevber dikin û bi kar tînîn. Da ku bi dirustî bizanîn ka şanê şêrpencê ê çawan in û di navbera nexweşên tûşbûyî de çi cudahî heye. Ji bo pitir rûnkirina va zanyariyan ewan digel zanayên kompûterî kar dikirin, ewên amîrên ekosîstem bi kar dînan da bizanin çawa çareseriya şêrpenca memkî bikin. Di lêkolîneka rojnama Cell da ku li vê dumayiyê hatibû belavkirin, vekoler dibêjin ku girêkên gelek çalak pitir caran dihêne dest bi serdagirtin ji layê êk curê xana ve ku ew xane bara pitir caran pileka bilind da neasayîbûnê nîşan didet. Berî nûke wisa dihate hezirkirin ku girêkên çalak gelek cûr in. Vekoler Mariana Raspumankî got ku ev neasayîbûn çêrbît egerek bî ji bo ciyawaziya bersivdana jinan bo çareseriyê, ji ber çi hindek derman her şûl nakin. Ev xanên hatine destnîşankirin bi xanên zêde neasayî bi sanahî cihê xwe li her cihekî dikin. Taybetmendiya wan ku dişên xwe digel barûdoxê dormandorê xwe biguncînin û çareseriyê wernegerin. Bi diyarkirina taybetmendiya pêkhatina xanên girêkan, ev lê vekolîne wekû rênîşanderek ye bo rêkêniyên çareseriyê û bergirîkirin ji vê nexweşiyê.